Çok ciddi şekilde bir bütçede artış var. 5 katına çıkan bir artış var. Wezîrê Bergiriyê Tirkiye bi destnîşankirina zêdebûna xercên Yevnanistanê yên berevaniyê îdia dike ku Yevnanistan amadekariyên pêngavên serbazî li hemberî Tirkiye dike. Girjiya peywendiyên du endamên NATOyê Yevnanistan û Tirkiye bi dehan salan e li ser hejmarek kêşeyan car bilind dibe, car da dikeve. Kêşeya parvekirina qadên deryayî û asmanî, aciziya Tirkiye ji hebûna artêşa Yevnanistanê li cizîreyan, Qibris û mijara penaberan di navbera du cîranan da zor caran bibûn sedema rakeşiyên xurt. Lêbelê vê carê li gorî beşek ji şerezayan, nêzîkbûna hilbijartinan li her du welatan di xurtbûna rakeşiyê de rolek mezin dilîze. İki ülkede de çok kritik seçim söz konusu. Hem Türkiye'ye hem de Yunanistan'a. Rakeşiya Yevnanistan û Tirkiye li gel nêzîkbûna hilbijartinan dê xurttir lêbê. Her du alî ji bo standina zêdetir dengan li du gefek dersînorê digerin. Di navbera wan de tu caran şerek rasterast çên habin. Her du endamên NATOyê her sal bi dehan caran beşdarê rahînanên serbaziyên hev beş dibin û jiyanên hev du yên serbazî baş dizanin. Li gorî beşek ji şerezayan jî, nirxê Yevnanistan û Tirkiye di nav balansên jeopolitîk de gelek nêzî heve. Ji loma ew, bostandina hewkariya bi dewletên Rojavayî re hevrikin. Adaların silahlandırılması esasen bir NATO taktiğidir. Yani Biçekkirina cizîreyan stratejiya NATOyê jî. Naxa bêguman ev yeke li gorî peymana Lozanê qedexe ye. Lêbelê Yevnanistan jî dibêje av û hewa deverê ji hingê heta niha gelek guheriye û biçekkirina tengavan ji aliyê Tirkiyeyê ve mafê biçekkirina cizîreyan daye Yevnanistanê jî. Hewkariya serbazî ya Amerîka û Yevnanistanê li hemberî gefa Rûsyayê di salên davîn de gihişte astek dîrokî. Tirkiye zêdebûna baregehên serbaziyên Amerîkayê li Yevnanistanê jî vek gefek li hemberî xwe dibîne. Girjiya bi Yevnanistanê re peywendiyên bi kêşe bi Yekîtiya Ewropayê û Amerîkayê re jî bo Tirkiye bixweretîne. Meha borî Kongresa Amerîkayê bo firotina firokeyên F-16yan şerta peywendiyên baş bi Yevnanistanê re bo Tirkiye danî. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.